Em dixwazin hê bêhtir te nas kin ya dê çi kar kiriya di jiyana xwe de. Heme me yekê jî bi ser xwe de. Me hemû kar kiriye. Heme bêje karê şixul û malê û hemû me kiriye elhamdulillah. Erê bi Xwedê kiça. Wexta dema berê we çi dikir we çi Dema berê tişta tê bîra me bi Xwedê paleyî hebû, sewal hebû, çêlek û pez û heta niha hebû. Û me kiriye û şixulê taba çolê jî me kiriye û bi Xwedê malê jî me kiriye û heta wextekî em zarok bûn me xwe di elman de bera, mehfûra me çêkirine erê welleh me camêr elmandine erê bi Xwedê camêrî weke te sax bê Rebî û ji xwe şixulê mala xwe û zarok bi dayîk bûn em me hemû şixul kiriye elhemdulillah şixulê mala xwe me yê ji derveyê Çêk nekiriye erê bi Xwedê te saxtir kiçim. Ya dê ber we li malê çêdikirin yanî hûn çûne cem hevdu we çawa? Wellehî me li mal çêdikirin yanî me li mala xwe çêdikirin a me di xaniya de çêdikirin zistana şevê zistana dirêj bûn û bi Xwedê hevalê me jî gundî keçik hebûn hingam keçik jî me çêdikirin û piştî em zewicîn jî me çêkir gundikê xwe got gundikê Teyîbiyê mala bavê min a. Yanî o cilkê li mêjê bûn yan E cilik çêdikirin, me tayjê dirêj çêdikirin, me yê nîvê xaniya çêdikirin, me yê pirt çêdikirin, ew mehfûr bûn. Êdî ber bûn. Erê Xwedê. Yanî me şixulê û sewêl û çol jî bi Xwedê me kiriye.